ماوایکی دەم درێژ لە باشووری کوردستانی کارێ ڕۆژنامەوانی دکرد لە ئاژانسیا ڕۆژنیوز لە بەشی عەرەبیدا ji bo serdanekî vegeriyam Rojava ew jî mawayekî kêm ma nêzîkî bîst roja ma piştî wê di bîst pêncî mehê de 2023 mehê de ez vegeriyam Başûrê Kurdistanê lê wek dibên hatinê min û rojiştînê min li Başûrê Kurdistanê bi şêwazekî fermî bû em bêjin yani mafê got ez li wir bijîm diyalê hiqûqî da diyalê qanûnî da meselên hebû ji ber wê mesela tu pirsgirêktirê me got çûndina hatinê min astengî bike yani ji ber wê jî min dîsa ez vegerîm Başûrê Kurdistanê li ser vê ez jî biçûma paytextê Iraqê li Bexdad xwara rojnamebîn dewam bikira wek dibên erkeke lê bi rastî pê min wisa hezir nekir got rastî pîlanekî girtinê werim kirin piştî ku derbas bûm ji Rojava hatim fêşxaborî li wir êdî wek dibên dest bi pêlanên girtinê hat kirin em bêjin cewazê xwe û kîmlîkê xwe wan tiştan hemû dan cihê pasporta got ji bo we derbas bim ji me re got bisebirin saetekê mesela got rûne bisebirin ez saetkê wek dibên sekinî hat wê de min fêm kir yani tiştekî ewlekarî heye tiştekî emnî heye di vir da piştî wê hêzik hat wan êdî hatan dest bi girtinê kirin yani girtinekî çawa ne şeklekî fermî bi şeklekî em bêjin pir normal yani ka were vir nîzam jî ku derana birdiman tişna lê min hezir kir yani ketim wê şikê got ez hatime girtin lê îşta jî fermiyê dest pê nekiriye fermiyetê girtin yani ji ber wê jî dîsa yani hinek lêpirsîn li wil hat kirin di hindirî meberê fêşxabor da teqrîben bayê saet û nêvkê lêpirsîn hat kirin piştî wê saet teqrîben bû çar û nîv ji me re got herin yani piştî ez derketim ez çawa bêjim mesela di meber de êdî seyarê neman yani erebeyek ez pê vegerim Silêmaniyê neman cerwan got pêlan got were em ê te bigînin gerêcê Dihûkê li gerêcê Dihûkê tê herî Silêmaniyê yê min fêm kir yani xelas yani hatim girtin piştre em bi hev re çûn heta Dihûkê piştî nava Dihûkê em derketin ciyekî çol bû sekinî û dest bi wek dibên girtinê fermî hate kirin li wir destê min kelepçe kirin li seyrê de jî wek dibên ez dirêj kirim gidî serî xwara neke hêzîkî emnî bû yani girdayî Partî Demokratîk Kurdistan bû yani em bêjin ne hêzê asayişî jî bû hêzekî sivîl bû yani diyar e hêzekî emnî taybet bû li wir dest bi girtinê fermî hate kirin